Belê temaşevanên me ji xwe Azad û Ele bi hev dû re bûn 7 salan di nava zindana Silûkê de ya girêdayî em bêjin navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de ji xwe duh jî careke din her du bi hev dû re hatin azadkirin. Ele tu bi xêr hatî. Xêra xweşî be. Em gelkî kêfxweş in bi dîtina we û silavê me gelkî ji hevala re hene û ji hemû kesî re hene, ji dayikê esîra re hene. Em wek we got ez û Azad em destpêkê hatin girtin heya roja em hatin berdan jî em bi hev re hatin berdan. Ez dixwazim serî de vê pirsê ji te bikim, piştî heft salan te bawer dikir rojekê ji rojan tê azad bibî yan na? Bi rastî me bawer nedikir. Ne ez ne Azad yek rastiyê bi ji te alo. Em di wedekî de bûn. Em dixutat yanî em tenê bûn bi rastî tişt tune bû em biştan ji te alî nema fikir nema fikirê me li cem malê li hevala li ehlê me tişt nema em yanî tişt tune bû em tê difikirin emela me bi rastî qut bûbû me xelas me carê me digot em ê ehlê xwe ji bîr bikin kes tune yî xeyo em Xelas kes tune. Em derketin do elhemdulillah em hatin me heval dîtin me ehlê xwe û çîk. Ema bi rastî bavê me emrê xwe dawe. Ev tehda gelek min di hepsê dixwar bi rastî ehlê me. Em wek hûn dizanin em di tenê bûn di do ez û Azad ji destpêkê de. Dayika min hat ziyara cem got bavê te te'ban. Û ji wê demê de min xewn didîtin, ez dihesiyam min û bavê min wî bes ma nehiştin ne ez bi war biaxivim ne ziyarat ser me tune bûn, ti ser me tune bû û ez derketim bi rastî min temanayî dikir û ez bavê xwe bibînim car. Dema tu ji zindanê derket te bihîst ku bavê te çûyî ser dilovaniya Xwedê wê demê çi hest hat te? Bi rastî min pirs yanî min deng nekir heya ez giyam gel hevalan. Berî ji bigê malê bi saetkê. Bi rastî sedmak ne ino çilo sedme te dît mişter got ez dihesiyam ez dihesiyam ino odeyî te'ban e ez yimkin ez wî nebînim yimkin ema wexta ji min re gotin hevala ji min re got sedme li wir li min xistin got çêtir tu ji dayika xwe bigire ema sedmak min xwar bi rastî wê dil dimîne heya ez sax bim.